Ev der mezintirîn navenda tomarî firoşan e li seranserî Ewropa û Tirkiye. Bi hêvî û îdayên mezin beriya salekê li Stenbolê hate vekirin û nêzîkî 2000 dikan lê hene. Tevî ku cihekî serekeyê jî heta niha tenê dora 600 dikanan hatine girtin, ên din valan e. Qeyrana aborî li pişta esnafan bûye barekî giran û ew neçar dimînin da razemeniyên xwe kêmtir bikin, da ku karibin li ser piya bisekinin. Misal rûn 18 kilo me ramiye yani salek pişiya ve me 200 milyon didan teze bu 600 milyon. Bulgur 4 milyon 5 milyon bu salek pişiya ve İsal mesela 15 milyon. Valla biz zamanında ve çağı da hiç yani mernika belki mesela salete iha bu. Yani mer ne zeki sohbet geçir bu. Hiç belli. Yani teşkil tünük bir mesela az via 5 kuli bigrim, via 20 kuli bigrim. Tünük koy bigri yani amel no ki yani belki sohbet dok hava daha ziyade bu tünüzden yani. Temel pişiya xo ne bilmem ne ka gav xo bu. Li gor raporeke ku ji hêla Yekîtiya Borsa û Odayên Tirkiye ango tobê ve hatiye amadekirin, di heştmehên destpêka salê de 13798 şerîkeyan îflas kirine. Me tirsî ew e ku bi hatina zivistanê ra hejmar bigîje asteke tirsnak. Ama pahalılık var mı? Eger tu bêjî bihabûn heye, wallah bihabûnek zêde heye. Li gor xebatên ku em dikin li tevahiya cîhanê rewşeka nebaş heye. İnşallah em ê wek dewlet wek millet di demeka kin de vê kêşeyê li dû xwe bihêlin. Sala çûyî telîsek ardê 5 kilo 160 lîre bû. Lê di heman meha îsal de bûye 726 lîre. Esnafên biçûk dibêjin ku ew êdî ji ber bihabûna her rojî ji xelkê fedî dikin û bi xwe jî nikarin karên xwe berdewam bikin. Abi işte biz normalde ben geçen sene Rûnê 18 kiloyî sala çûyî me bi 200 lîre difrot. Lê niha bûye 600 lîre. Savar sala çûnî 6 lîre bû, niha bûye 15 lîre. Di vî zemanî de meriv nikare bêje ku wê sala bê wiha bibe. Meriv nizane wê sibe çawa bibe. Tiştekî ku tu bêjî ez 5 qalî bistînim tu nikarî. Dema meriv pêşiya xwe nebîne, meriv nikare tiştekî bike. İnan ki kendi malımızı sattığımız maldan eskisi kadar para kazanmıyoruz ama malımızı satarken utanıyoruz yani. Bêyî van şerîkeyên ku îflas kirine hejmara dikandar û esnafên biçûk jî tenê di sê mehên destpêka salê de bibû 29306 li gorî amarên Rojnameya Sicîla Esnafan. Rêjeya helewse gêştiye dora heştê ji sedî. Xerciyên ku wê zivistanê li xelkê zêde bibin jî di niha de xelkê arasteyî fikar û reşbîniyê dikin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.